Delalika min, berf dibare. Dibariyan xeybên axirzemanî û me neynûkên xwe boyax dikirin. Hemû mexrebên wê serdemê de min mala hevalekî feraq dişûştin. Yekî behsa diya xwe kir. Giriyam di rengê kefê de. Kişiya tevî spîbûneka henekbaz. Kesî nedît na. Ya din raporeka bi hûrgulî da. Helbet derheqa rabûn rûniştina berê de. Wanên bi mirûzekî sosret behsa mîrateyên dê bavan dikin. Paşê tozek ji nefsbiçûkiya xwe deyan bi kenê xwe ve dizeliqînin wekî teberika çavan. Bi hebûna mîrateyeka torin aş dibin da ku bi redkirineka dengîn labxendan bibin. Min feraq dişûştin. Gava serê tiliyê min diçûn kêrê. Bo mirineka nazika bêzar û ziman. Belê delalika min, berf dibare. Em li vir bin jî heya bimirin jî wê bibare. Keçikeke feraqan bişo. Hineke forsê bavêjin. Mer bi mer. Berfeka çîl qerqaşa qelb. Xwedê giravî gava hilqe hilq kir wê aravê. Tîrekî xwe avête hişê min. Wê bibe para me gelo li cem hev kolandina du goran.